yen ku bi destana Şeyh Senan dizanin ji xwe dizanin. Yen ku nizanin jî bila herin bixwînin. Çîrokek evîniye ê Şeyh Senan diçe dibe gavan. Gavanê malbata keçikeke fileh. Çîrokek xweşke ne? Çîrokek evînî. Evîn bi hezaran salan her mijara me bûye, mijara dinyayê bûye. Li ser vê evînê fîlm hatine kişandin, lîstik hatine lîstin, pirtûk hatine nivîsandin û her bûne mijara lêkolînê. Anha jî dîsa lêkolînekî li ser evînê heye. Kovareke lêkolîn kiriye. Li ku derê kiriye? Li Ewropayê, li Amerîkaya Bakur û li Afrikaya Başûr. Li gel ciwanên di navbera 18 û 25 salî de anketek çêkirine li gel 88 kesan û ciwan pirsên evînî kirine. Me gotiya mesela evînê mihîm e û herkes dest davêjê dem bi dem her dem bi awayekî. Di vê lêkolînê de ciwan pirsîne çend caran aşık dibin. Yani dema hevala wan heye jî dema tuneyê jî, dema evîndara wan heye jî dema tunê jî çend caran û çi qas navberê re aşık evîndar dibin. Derketiye ortaya ku mêr ji jinan mehekî zûtir evîndar dibin. Mesela du kesan hev dît, mêr mehekî berê wê keçikê yan ji wê jinê aşık dibe, evîndar dibe. Dibêjin ku mêr ji bo amadehî hê zûtir hestê wî dikelin û aşık dibe. Ne tenê ev, gelek caran derdikeve ortaya ku di vê lêkolînê de ji derketiye ortaya jin ji mêran dilsoztirin. Mêr piştî ku li gel kesekê peymanekî girê didin jî evîndarên hinên din dibin. Jin ji vê hinekî din dûrin. Lêkolîn ev nîşandaye û xalên bi vî rengî. Me gotiye bi hezaran salan e evîn tiştekî wisa ye. Şeyh Senan evîndarekî xurt bû. Xweş girêdayî bû legel evîndara xwe. Loma çûbû bûbû gavanê wan lê îro di sed sala 21 de di serdema dijîtalê de rewş gelekî guheriye. Loma ji lêkolîn dibêje yên evîndar dibin gelek caran hestên wan diguherin û evîndarên kesên din jî dibin. Piştî ku peymanê mînak peymana zewacê girê didin jî mêr ji jinan zêdetir evîndarê hinên din dibin. Kovarê ev lêkolîn kiriye. Meseleya evînê her wê dewam dike û anha jî dewam dike.